Selam aleyküm. Hadi مش مش تركب تركب. Şerîf ji Xanikê me. Gundê me mesela Baxliya Hezexê ye. Şirnex Hezex. 60 Gundê me 60 xane. Berê hingî bê zêdetir bû malûm hinekî li vî welatê me tedî goşt çêdibûn. Milet mesela ji xwe re yê got çû şixul yê got goşt bû yê got mesela burdek kêmasî kete nexwe berê hingî gelek gelektir bû. Muhemedî bû ya normal bû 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 adet ji wara dîndariya wa hebû ama nikarîbûn serbest mesela dînê xwe bêjin. Payre mesela bi sû çend sala insan ne dîndar wilo li vê dirê destê xwe avêtine hev û ji xwe re mesele şixulîn. Şixulîn hinekî dûr de mesele tu bikî hinekî wextê ku dawa gerçek ya îslamê hatiye sûreklî însan ketine qarşê wê de ji tarîxê ve wilo ya. Malûm e di vê dê de va musulman mesele mucadela xwe dane di vê dê de. Payre mesele ev PKK kete gundemê. Piştî ku PKK kete gundemê de sûreklî rehetsizî çêdibû, levdan çêdibûn. Wa levdana dikir û nedikir yanî heval ji dawa xwe nedivegeran. Gelekî mesele gelek cara mesele li gund de ez bi xwe qatilmişî mesele levdana bûma. Mesela di vir de heta miletê me li qarşê me re bû. Miletê mesela ahlê me mesela em ber ji bo ku mesela dawa me mesela şî bikin ji bo aliyê derve mesela tehdan çêdibûn dawa li wa dikin ku çima ev însan fikirê wa xelet e ev dawa ne nû derxistina. Ji bo ku mesela me ji dawa îslamê dûr bêxin mesela heta însanê derve Bi ahlê xwe tahtine ser me. Ji bo ku dawa îslamê pkk nehêlin bişixulê. Tabî gelek cara tehdîd dane me. Kir û nekir em ev misilman ji dawa xwe nevegerhan. Yanî bi wî şiklî mesela gelekî me me eziyet dîtin. Miletê me ji me xeydî, ambargo ser me girêdan. Ilîşkî ji me qut dikirin. Yanî bi vî şiklî mesela ev însan ji bo ku mesela me ji îslamê dûr bêxin îmanê me di nav wa de xerîb siheta milet xira dibû. Siheta qultuxê însana xira dibû. Mesela miletê me nego yanî niha ji îslamê nego aze yalnız ev orguta PKK zaten quruluşa ji berê de ser nebaşiyê ser komünîstiyê bû. Dawa mezin bû. Piştî ku me dest pê kir dawa jî dem geran mesela misilman zêde bûn. Piştî ku zêde bûn ev însan hew hezm kirin. Piştî hew hezm kirin î de malûma kuştin derket. Ji piştî kuştin derketin li Sêbînê ji ji te re bêjim tarîxê zanin mesela hinekî li Diyarbekirê li Xanikê li her derî mesela pê vana ku lazim e ev û piştî wê nagê pkk ne ti orgut jî qebûl nekin. Lazim e ji me pê ve Kes di gundemê de nebê, yanî em hane, kes başka kesî dî bila nebê tifkirê dî. Xanikê mesela însanê me got çûne derve li pay wa taqîb dikin, şehîd dikirin. Mesela Abdulgefûr, Hiseyn, xaltîka me Ayşê, pîreka me lê bû, ew keçika xwe her dik Nisêbînê. Timê zemanekî eşîr hebûn wextê ku diçûn lev didan pîrek diçûn ser koskê wan nedikuştin. Va ev orguta PKK yanî zaten di çika wa de mesela kuştin dibê kuştinê çika wa temelê wa ser kuştinê ye. Kuştina insana go go wêri bin yanî wê insana qitilan zaroka ev îxtiyar ev cem wan nîne. Zaten partîke mesela bêbawerî ye partîke komünîst e. Her kes vê zanê ew bi xwe dibêjin. Ama yalnız ji ber ku ev miletê me hatiye xapandin, bi wana dane qebûlkirin gotina em dawa Kurdistanê dikin, Kurdistan talax e. Kurdistan ya ya Xwedê û Pêxember e. Wextê ku qanûna Xwedê û Pêxember di vê Kurdistanê de nebê, zaten bi dawa Xwedê jî Kurdistan tê. Wela Ayşe insaneke qenc bû, misilman bû û terefdarê misilmana bû. Xwedê fedakar bû ji wan re. Û zarokê wê di rêya îslamê de bûn û anî xizmeta misilmana zehf dikirin. Û insaneke qenc bû, insaneke xwedî namûs bû. Zalima derba xwe lê dît şehîd kirin. Ji bo çi wê yanî pîrek ji bo çi şehîd kirin ya? Wellehî ji bo çi diştexilî zalim bûn û weke wan nedikir û diştexilî digo digo hûn heqên digo hûn halo na digo îslam ev e digo riya îslamê ev e digo hûn çi a a jê aciz bûn. Roja berî çûbû mala bavê xwe digo ew mala bavê xwe pev çûn. Got anî bi xeyr ji wê dî hat. Keçayê jî hate şehîdkirin ew çend salê bû? Keçayê xwedê pênc sal heşt bû. Keça wê heşt salî bû û biçûçik bû. Zalima dora we girt û keçika xwe li pişta xwe kir got baltê û şehîd kirin her du pev re. Û roja eydê, sibha eydê em çûne cemê gelekî baş bû. Piştî piştî eydê çû mala bavê xwe hat roja Tirkiyê em dîsa çûne cemê. Gote gote zilamê xwe got wela ez piçikî tirsim ez nikarim herim newêrim herim. Zilamê xwe vegeriha ez jî li wê dirê bûm. Zilamê gotê got wextî got tu bitirsihê neçe em ê hinka şêne pey mala te. Got na wela ez ez ê çim min gî însan ke paqij bû temîz bû yanî qinyata wê li kesekî nedihat. Bije digot ez ê çim merşê xwe şom ez ê tiştê xwe şom ez ê êm. Û wî dî çû got piştî got çû her du keçikê wê nakê jî pê re bûn. Keçika wê yek jê evlî bû yek jê jî bêkar bû. Du keçikê wê bûn yeka jê 12 salî bû deh 12 salî bû ez nizanim hewqa emrê wê çiqa hema wilo biçûçik bû. Yek jê jî kê 15 salî bû. Bije çûn got zê ez ê mala xwe paqij kim û ez ê mala xwe ênim. Rabû got çûn êvarî mane mala xwe de got zê me kara mala xwe kinim bê xanîkê xwe vewjênin û êvarî me dî hatine hatine me lempê me mirandin û ketine bê mane hewşê de lempê me mirandin û keçikayê gotê de goya dê wê hatin wê êne me baz dan wextî got baz dan careke dî keçika wê yek jê ya biçûçik razihayî bû lê vegerha. Lê vegeriha wextî lê vegeriha destmala çarka wêna spî bû li çarka wêna salonê de avêtinê de li wê jî û keçikayê herdika her keçik ber ve jî bû û lo lê dan herdika dan. Her du şehîd kirin. Keçika wê dîtir kê mezin baz da û ya dîtir ya yek jî lê dayî bû li halekî jî bû herdika baz da çûn xwe kirine maltenûrka cîrana de ew di wir de xilas bûn û ew nakê tirkê her du jî di xênî de şehîd bûn. Û însanekî gelekî baş bû, gelekî misilman bû. Zarokê wê jî gelekî fedakar bûn. Aîleke gelekî baş bû, fedakar bû. Zorbûnayê nakê em gelekî pê êşihan. Sibî şeveqê em vê cem rabûne ser xwe, el hewşê bûm, me dî careke wesaîtek hat. Mala min hingî dilê me pê şewitî. Zarokê wê derketin ji texsiyê du texsî hatine hewşê sekinîn. Ez bava qedîmê min got qey çi qewimî? Min got qey çi qewimî? Got wela diya me şehîd bûye, Fatîma şehîd bûye. Em me rabû raştiyê de me derxist me got me ênin ji destê me de ketin, destê me de ragirt. Destê me de ket wilo êşi heb çik em dilê me pê ve ma û me raştiyê de me anî me anî xênî û xwe wilo me amî wê çikin. Şehîdê me elhemdulillah me gelek şehîd dan. Me şeş şehîdê me di gund de çêbûne. Em gelekî mehcûl in ji wana kê, em gelekî kêfxweş in jî bi wana kê, bi şehadeta wana kê, ji ber ku îşallah şehadeta wana xwîna wa wê bê fezîleta Îslamê û hildana beyreqa Xwedê û Pêxember salatu weselam wê îşallah wê çê bibê. Ev ev mirada me, meqseda me ku em riyan pê de çin îşallah wê Xwedê Teala çêkê, kafir bixwazin nexwazin jî Xwedê Teala wê nûriha xwe temam kê. Em hêvî ji Xweda dikin. Em gelekî misilmanê bi tunê dinyayê têşin ne misilmanê tirkî tenê jî kîja misilman li ku di dinyayê hebin misilman birayê me ne û ji kezeba me ne rihê me yek e û cûda me yek e ku li ku dirê şehîd bibin em wilo pê têşin kezeba me wilo dişewitî. Elhemdû sena şikir ji Xwedê re. Xwedê Teala misilmana tev de zafer bike û Xwedê Teala misilmana tev de muhafeze bike ji destê kafir û zalima.